Dema we xweş bê temaşavanên me bi xelekeke nû ji bernameya Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser Kongira Îslama Dîmoqratîk e û bi taybet rola jin di nava vê kongirê de. Lê beriya ku em dest bi xeleka xwe bikin em ê bi hev re li dosyeyê temaşe bikin. Kongira Îslama Dîmoqratîk di 2014 de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye damezrandin. Kongira Îslama Dîmoqratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê çareseriyên pirsgirêkên civakî de. Hevpeymana Medînî ji xwe re dike çavkanî. Di bin perspektîfa Hevpeymana Medînî de navbera gel, ol û baweriyan de têkiliyên xwe li ser diyaloga dan û standin û aşîtiyê datîne. Navenda Kongira Îslama Dîmoqratîk li Qamişlo ye. Beşên wê li Reqa, Tebqa û Hesekê hene. Kongira Îslama Dîmoqratîk ji bo ku jin hemû qadên civakê de wekhev, dadmend, xweser tevlî bibin kar dikin. Xîtaba fedweyên xwe li gorî vê rastiyê amade dikin. Wekî hişmendiyên zilam û desthiladaran yan li hemberî jinê her cûre şidet, tacîz, tecawizkirin û her wiha radikin. Jin xwe weke meclis bi rêxistin dikin. Di hemû karên kongirê de jî cihê xwe digirin. Beremberî hişmendiyên ku din li ser jinê weke amûrekî zext û zordarî nêzîkbûna dervayê exlaqî bi kar tînin têdikoşin. Kongira Îslama Dîmoqratîk neh komîteyan di nava xwe de dihewînin. Ew jî ev in. Komîteya Arşîv, Komîteya Ragihandinê, Komîteya Lêkolînê, Komîteya Darayî, Komîteya Şiyarkirinê û Fêrkirinê, Komîteya Aşîtiyên Xêrxwazan, Komîteyan Kar û Barên Mizgeftan, Komîteyên Têkiliyên Dîplomasî, Meclisa Jin, Komîteya Şêwirê. Kongre ji bo di civakê de pîvanên exlaqî bilind bibin, heman demê de li hemberî hişmendiyên desthilatdar de ku dîn ji xwe re dikin amûrekî desthilatdar kar dikin. Îslam ê wekî dîn, xweş, silametî, edalet û aşîtiyê bawer dike û jiyan dike. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir ana em wê derbasî kolana bibin, nerînên gel derbara mijara xwe de bigirin. Merheba. Ser çava. Çawa yî? Sax bim, çawa ne? Sax bim, te nas bikin? Rûken Hisên. Ser çava. Sax bi rebî. Rûken yanî ana li bakur rojhilatê Sûrî hemû pêkhate, hemû ol bi hevdûr dijîn. Ti ferq û cudayî navberê wan tune ye. Em dixwazin ji te jî nas bikin, nirînê te di vê derbarê çi ye? Em wek gel li bakur rojhilatê Sûriyê em projeya netewa demokratîk em ji xwe re esas digirin. Ji ber ku tê de biratiya gelan heye. Ji ber vê yekê çi pêkhatiyên wek Kurd, Ereb, Suryan, Êzîdî em nava vê xakê de bi jiyanek hevbeş jiyan dikin. Tamam, spasiya te dikin. Merheba. Serçavan. Çawa yî? Sax be. Em te nas bikin? Mihemed Hisên. Serçava, tu jî yek ji vê pêkhatayên ku li Qamişlo jiyan dikî. Hemû ol û pêkhate di nav hevdû de jiyan dikin ji zû de. Tu çawa dibînî têkiliyên olan û pêkhateyên li Qamişlo bi taybet? Îro roj em jin û xort bi hev re kar dikin saziyê xwe yanî bi rastî Ev pêşketina gelkî baş e. Xisûsî di mukewinê me de erebî de ne bes mukewinê erebî yanî hemû mukewinatê dî, mesîhî, aşûrî yanî îro jinê wan me re kar dikin. Ew fikirê ê berê nemaye te nas kir û bi rastî em bi hêvî ne ev tişt nû vî şiklî istimrar bike û jiyanekê xweş em bi hevdû re derbas bikin. Tamam spasiya te. Ser çavan. Merheba. Ser çava. Çawa yî? Sax be. Em te nas bikin? Şêrîn Esad. Ser çava. Sax be. Heval Şêrîn ana li Bakur û Rojhilatê Sûrî hemû ol, edyan bi hevdûr jiyan dikin. Hûn civakekî çawa bi hevdûr jiyan dikin? Wekan em di saziyê Rojava de em kar dikin, ti ferq û cudayî di neqeba me tune ye. Em Ereb, Kurd, Siryanî, Îzîdî, Zeredeştî em wek xwişk û bira ne. Her yek û bi çanda xwe û bi zimanê xwe em kar dikin û karê me serkeftî ye. Tamam, spasiya te dikim. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir û em derbasî kolanan bûn, me nerînên gel derbara mijara xwe digirt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, ana em li gel berdevka Meclisa Jinê ne, Heval Emîra El Izo, em ê pê re mijara xwe guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî, tu sax bî. Tu çawa yî? Gelek spas, hûn çawa ne? Sax bî. Heval Emîra cara yekemîn li Sûriyê û li Rojhilata Navîn bi giştî yanî rengek Îslama Demokratîk pir ol bi rengekî wilo derketiye hatiye avakirin. Bi taybet destpêk em dixwazin nas bikin weteya Îslama Demokratîk çi ye? Temam hela mamoste ser çavan hatine. Destpêkê em karibin bêjin ino Kongreya Îslama Demokratîk ji 2014 ve dest pê kiriye. Taban wî çaxî em bêjin Îtîhad Ulema Muslimîn bû. Yanî ne ev fereh bûna ku em bêjin ha em navî dikin kongir. Em bêjin haceta wî ku ino mewcûd bê di Bakur Rojhilatê Sûrî û di Rojhilata Navîn yanî destpêkê yanî em bêjin ino ev tiştê ku derketin yanî ev Em bêjin bi taybet Bakur Rojhilatê Sûrî bi navê Îslamê ev tiştê ku xirab ku diçê dibûn, ev tenzîmatê ku çêbûn, ev ev şerê ku çêbû heme bi navê Îslamê çêbû rastî weke dibêjê cihê xwe girt yanî di vê mijarê de. Ji ber ew dijî Îslama sultewiya, dijî desthilatdara yanî dijî vî tiştî ye yanî em karibin bêjin. Taban di Îslama Demokratî em bêjin yanî gelek mijarê wê hene, gelek encamê wê hene. Heme ji bo çareserkirina em bêjin ino vî tiştê ku tê belavkirin bi navê Îslamê û şaştiyê cihê xwe digire yanî. Em karibin bêjin yanî em tê naskirin ino Îslam ne wilo ye, Îslama yanî cewherê Îslamê em dikaribê bêjî. Îslama rast, Îslama ola Pêxember aleyh selatû selam ku dan neş yan neşirkirin û ev tefsîratê ku çêbûn û ev ev şerê ku çêbû bi navê Îslamê yanî em wî tiştî bimhênin yanî û em bidin rastkirin ji ber ev tiştê ku bi navê Îslamê çêbû wek DAIŞ wek hukmê sultewî Bi heqê miletê me çêbû, Îslama Demokratîk tê şîrovekirin ino ev tişt ne rast e, cewherê Îslamê ne wilo ye, tiştê baş e, aştiyê belav dike, edalet, wekhevî dikaribê bêjê ino di vê mijarê de yanî cihê xwe girtiye. Rast e, di Meclisa Kongra Îslama Demokratîk de gelek şert û merc hene, em dixwazin wan jî nas bikin. Rastî Îslama Demokratîk wek mişter gotî Îslameke rast e û weke dibêjê dixwaze tiştekî baş wek dema Pêxember aleyhissalatu selam ser mîthaq el Medînê em karin hevpeymana Medînê hat belavkirin ino heme pêkhatî bi hevdû re jiyan kirin û wethîq el Medîne el Munewera ji wa re belav bikir û wek Yehûdî wek Nesara wek Muhacirîn heme bi hev re jiyan kirin di Medînê de Em karibin em jî bêjin wela Îslama Demokratîk ev tişteyî belav dike û her kesê ku Îslama rast û cewherê Îslamê nas dike yanî kar dike tê de. Û rastî em heme dikaribê bêjê em heme civakê himêzê xwe dikin û karekî hevbeş yanî em bi hevdû re dikin. Ji ber gotina pêxember û gotina Qur'ana pîroz timî dibêjê Ya eyyuhennas inna xeleqnakum min zekerin we untha. Yanî em hemû nav xwe digirin, me ti ferq û cudahî nekiriye nav kesê ku nav me de kar dikin yanî. Heger yek jinek were tevlî Meclisa Kongra Îslama Demokratîk be, çi şert û mercên we heye ji bo jinek tevlê bibe? Rastî yanî tu di destpêkê de tu dibêjî Îslama Demokratîk, em ti şerta ser jinan nadeynin. Hem dixwazin jineka tiştê baş hebin cem wê. Yanî jineka weke dibêjê yanî karibê hij vî karî bike yanî meselen asta wê hebe yanî wek dibêjê mijara xwendina wê hebe hij vî karî bike hij jinê bike em bêjin destpêkê leno weke dibêjê şertê me hijkirin hebe wek taybet em bêjin jin yanî xweseriya me hijkirin hebe Edalet hebe yanî temîz yanî nebe li cem wê. Em xwe digirin û em jî weke dibêjê em heme em wek jina yanî em hatine ji bo jinê yanî ber çima timî dibêjin ino ol û îslama demokratîk bi navê hevalê me yê xort in wek dibêjê navê zilama tê naskirin. Me dixwest yanî jinê me jî xwe tê de bigirin ji ber Em timî wek em ji te re gotî em hevpeymana Medînê em karê xwe dikin wek Kongra Îslamî jî û wek Meclisa Jinê jî. Çima ji ber di wî çaxî de her kes nav de hebû. Em jî dixwazin her kes nav me de hebin. Û jin jî cihê xwe digire û jin jî cihê biryarê ye li vê dê û rêveber in di Kongra Îslama Demokratî û Meclisa Şûra jî cem me heye. Teban Meclisa Şûra jî heme Hevalê me tê de ne jin û zilam in teban. Ew jî cihê biryara ye. Yanî biryarekî em digirin ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriye ne ji bo kesayete yanî. Çi be tiştê ku çêdibin em bêjin di di bajarê me de çêdibin aliyê dibêjê rojiyê aliyê tiştê taybet îslamê de yanî em biryarê xwe didin teban Meclisa Şûra de û jinê me jî tê de ne biryarê xwe jî pêk tînin yani. Yanî avakirina mijara Kongra Îslama Demokratîk gelekî hesas wek civak çawa qebûl kir? Rastî hevala hêja ez nabêjim pirsgirêk çênebûn, ez nabêjim zehmetî çênebûn, belê çêbûn. Di destpêkê de ino zehmetî çêbûn û ji aliyê çi va yanî endamê me hindik bûn yanî. Ji sêçareka dest pê kiriye û niha navê me bû kongir. Kongrê me yekemîn jî çêbû, duwemîn çêbû, yanî sêyemîn jî çêbû, yanî guhertin çêbû, karê me berfire bû. Zehmetî hebû destpêkê, pirsgirêk jî çêbûn, yanî me çareser kirin û hê me yê zehmetiya derbas jî kin. Ji ber tu zanê wek Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek pêkhat hene, gelek mukewin hene. Hinek hene me qebûl dikin, hinek hene me qebûl nakin. Bes karê me wek mişter gotî karê me rast e û cewherî ye û tiştê baş in yanî û em her kesî yanî di îslamê de dibêjê lekum dînekum weliye dîn yanî em kesî zor nakin. Karê me ne go ino em kesî zor bikin wî bikin ola îslamî yan em wî ferz bikin yan divê tu bê oldar yan divê terê ser minberê xitba bidê yan tu bê daîye ev tişt cem e tune yanî. Karê me em dixwazin wek hevî di nav civakê de ava bikin, pirsgirêkê civakî wek jin û mêr em çareser bikin, pirsgirêkê nav malbata de çêdibe wek sulh yanî camiyê û xetîb ew heme aîdê me ne em karekî bi hevdû re bikin. Ji ber çima? Ji ber em bêjin nisba mezin yanî di vir de ola îslamê ye. Em karibin ola rast em belav bikin ji ber ser menbera em bêjin xetîba roja înê xutba didin ji bo tiştkî baş em belav bikin û ji bo em nerîna îslama rast ya dijî siltewî dijî vî şerî dijî yanî dijî wek bêjê teqsîm em dijî vî tiştî ne û tiştê xirab teban wek şer wek em bêjin No hej meselen tiştê selbî yanî neyînî em em dijî wê ne teban. Ji bo vê yekê me dît hacet e ino Kongra Îslama Demokratî hebê û wek cin jî ji bo nebêjin ino mijarê jinê nîne di Îslamê de me dixwest karê xwe yê meclisê em nas kin ino jin kî ye di Îslamê de û karê jinê çi ye Û yanî ji bo vê yekê ev îslama demokratîk hacet e yanî ku hebê di Bakur Rojhilatê Sûrî. Te di nav gotinê xwe re anî ser ziman ku zehmetiyê we kişandine. Bi taybet jin çi zehmetî li hember civakê we kişand heta we ev kongre wilo mezin kir? Rastî mamosta me zehmetî wek mişter gotiye yanî timî nerîna wa ino oldar ew oldarê ku di roja înê de xitbê didê ew wa çekê dirêj xwe dike û kumê xwe dê serê xwe. Noldar a. Wek em bêjin. Mufacea bû yanî rastî çima ji ber dibêjin xelas ol e yanî pêxember zilam bû aleyh selat û selam. Çi kesê ku derdikevin em bêjin ser sosyal medya şîrovekirina îslamê em bêjin şîrovekirina rojiyê bê şîrok yanî pirsgirêk meselan di navbera du kesa çêdibê hew weke dibêjin zilamekî tênin ev weke dibêjê rûspiyê di bajar de bê di tênin Yanî çareser dikin. Taban civaka me jî em nabêjin heme bi taybet nizanên va tişta hene. Gelek di di nav milet de hene meselen ola îslamê xwendine, dîroka îslamê xwendine. Zanin di wê di wê demê de dema pêxember aleyhissalatu selam û îslam yanî teng bû dema ku hat sê çar kes bûn di îslamê de û nizanin û destpêka îslamê ku Ku wehî hat Pêxember aleyhissalatu vesselam û behsa Îslamê jê re kir û got tê belav bikê çû cem Xedîca. Xedîca jin e. Dayika me Xedîca jin e û çû cemê neçû cem bavê xwe neçû cem bavî ne sax bû çax yani neçû cem apê xwe ew çi çi tê wate wate ku inu qedr û qîmet didê jinê yani. Û dayika me Xedîca ew arîkarî gelkî pê re kir. Û em behsa dayika xwe Eyşa jî em bikin em xilas nakin rastî tiştê ku baş kirin ji aliyê jinê ve şîrovekirina îslamê û rasta rastiya îslamê yanî da da xuyakirin. Umu Selema ew jî gelkî arîkarî yanî pêxember aleyhissalatu vesselam got ket zehmetiya diçû cem jinê jê re pirsgirêkê îslamî çareser dikir û biryarê wa dibir nego ino nedibir. Rastî gelek miletê me vî tiştî zanin ser îslamê û gelek jî nizanin. Xelas yanî dayikê me didê dibê mela ye û dibê şêx e û ev tiştê wilo tê xuyakirin. Em wek jinê me me dixwest em yanî em çareserkirina ji bo jinê em bidin rastkirin. Ji bo jin me bibînin em aîdê wan e. Gelek pirsgirêk hene di civakê de çêdibin ji aliyê zewacê ve di aliyê ji aliyê malbata ve ew jî jin dixwazin em jî yanî ji bo êşa xwe ji me re bêjin em êşa jinê. Çi qasî em bêjin kes êşa jinê nas nake ne got jin bê yanî. Em êşê hev di nas dikin, em dixwazin çareser bikin. Ji ber vê yekê yanî hacet bû ino meclisa jinê di Kongra Îslama Demokratî hebe yanî. Rast e mamoste, benda çaran de li cem we di nîzam dexiliyê we ê kongre de heye şirove, şiroveya Îslama Demokratîk. Hûn çawa şirove dikin yan pêkhate giş cihê xwe tê digirin yan na em dixwazin wê jî nas bikin. Rastî Îslama Demokratîk em bêjin Îslama rast yanî niha tu dibêjin demokratî bes ew dibêjin yanî ji ber gotina demokratî eyn dûrî Îslamê ye. Ne dûrî Îslamê ye. Yanî destpêka Îslamê de demokratî hebû. Xuta bi hevdû re dirûniştin, bi dora pêxember sehaba dirûniştin şîrove dikir ma ew çi bû ne demokratî bû. Yanî ne sultewî bû pêxember aleyhissalatu vesselam ne digot nerînê mû hew bileks bi hevalê xwe re dirûniştin, bi jinan re dirûniştin, bi hevdû re pirsgirêkê ku çêdibûn çareser dikirin û hil dikirin yanî ne digot heta di dema pêxember de weke bêjin wezîra maliyê hebû weke niha em bêjin Şîfa hebû navê wî ew jî dikete nav xelkê de di di sûka de û pirsgirêkê ku çêbûn navbera xelkê û em bêjin xwediyê dikana wan çêdibû şîrove dikir ma ev ne demokratî ye. Yanî timî xelkê me ditirsin ji gotina demokratî. Demokratî hemû tiştî yanî bi hevdû re yanî çêwirin. Ê me jî wek di Îslama demokratî de wek min gotî meclis şûra heye. Yanî bi hevdû re em dirûnin, em şîrove dikin pirsgirêkê xelkê, pirsgirêkê milet ê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji aliyê Îslamê ve em bi hevdû re em çêwirin, em dibînin tiştê baş. Ji ber çi? Ji ber niha Îslama em bêjin Îslama ku derketiye ji destpêkê ve Îslama wî çaxî bû yanî berî 1400 salî em nikarin niha bitebiqînin. Yanî wê demê tiştek bû vê demê tiştekî dî ye. Yanî em karibin çilo ez ji te re bêjim yanî em tiştê ku niha gorî vê tetewirê ku çêbûye gorî vê teknolojiya ev sosyal medya pêş ketiye em karibin Îslama ya ji me re hatiye em bi Bi niha re em pê ve girê din û em bibînin tiştê wir, teban em xwe dûrî nekin wek yan tiştê di Qurana pîroz de hatiye gotin em di niha de jî tebqînin. Teban tiştê baş û tiştê ku aîdê xelkê bê û ne dijî Îslamê bê teban ji ber pêşketin ketiye ez nikarim min niha di wê demê de ev tişt nebûn yanî. Em bêjin erebe nebûn, telefon nebûn. Ev belavkirin nebû. Yani niha em tiştkî Îslamê rast em belav bikin sanîkê de digihê Ewropa. Yani em wilo dikin. Ne got nom Îslamê lexw dikin, bes em tiştê Îslamê gorî niha leno timî meqûlek heye yani dibêjin Îslamê Îslam li her cihî lazim e û li yeslih li ey mekan we zeman em karin bêjin. Çi zeman bê, çi mekan bê Îslam heye û mewcûd e û karê tiştê baş pêş xelkê bike yani. Mamoste beşê we hene ê jin taybet mesela em dixwazin nas bikin. Beşên meclisê li ji derveyê Qamişlo yanî ti bajarên din jî hene? Niha tu bêjî Meclisa Jinê di Kongra Îslama Demokratî em jî beşê me li hemû bajaran hene dibêjî. Yanî piçkî navçeya dehê nîne em jî weke dibêjî em ê dagirin. Ji Dêrikê bigire heya Menbicî hebû. Tebqa heye, Reqa heye, li Kobanî heye, Şedadî heye, li Hesekê, Til Temir, Dirbêsiyê, Amûdê, Tirbespiyê heye, Dêrikê wek em gotî yanî û li Qamişlo em bêjin navend e yanî merkez e. Li va ciya hemû heye. Wek meclisa jinê taban heme bi hevdû re em kar dikin yanî karê meclisa jinê çilo ez dibêjim yanî amûdî û ufuqî bi hevdû re ye yanî. Hem ji alîkî ve em karê giştî jî dikin û hem jî karê me ê meclisê jî yanî xweserî jî yanî bi hevdû re dikin. Wek min ji te re gotî ji ber biryarê me bi giştî ne jin û zilam in yanî ne bi hevdû re yanî ne her yekî cuda ye. Bes bêhtirî me em karê xweser wek jinê em dikin. Yanî ti pêkhateyên din di nava van meclisnan de ji cih digirin, pêkhateyên ereb meselen Siryan û her wiha. Yanî pêkhateyên din jî wer di meclisê dikar dikin? Di meclisa jinê de wek pêkhateyê ereb hene, ereb in û kurd in. Em karibin bêjin meclisa ol û baweriya jî cem me heye. Ew na bêhtirî xwe bi heme pêkhata tênin yanî zîdî ne, mesîhî ne, elewî ne yanî nav wa de bêhtir hene. Zeredeştî ne jî ew na meclisa ol û bawerî ye ew bêhtir wek dibêjî pêkhata mukewinî xwe dadgirinê me endamê me wek dibêjî ereb in jî û kurd jî hene yanî bi hev dû re em kar dikin. Yanî ana wek ji avakirina Meclisa Kongra Îslama Demokratîk û heta rojê îro wek rola jin di nava kongrê bi giştî tu çawa dinirxînî? Pêşketina rola jin, roleke çawa tê dilîzê? Dixwazin wê jî nas bikin. Rastî ji destpêka Îslama Demokratîk em bêjin ji 2014 ve jin hebûn yanî rastî destpêkê sê çar hebûn heta 2021 de meclisa me hat yanî konferansê me yê yekemîn bû em bêjin ê tesîsî bû di meclisa Îslama Demokratîk ew Ê yekemîn bû. Rastî weke dibêjê me xwe da naskirin, me navê xwe guhert, me navê xwe kir meclis. Destpêkê em sazî bûn. Ji ber weke dibêjê hejmarê me hindik bû. Î de bû meclis yanî hejmarê jina zêde bû. Niha em zêdeyî heftê jin in em bêjin meclisa Îslama Demokratîk em kar dikin. Taban her yekî li cihê xwe kar dike, hevserokatî jî cem heye wek jin. Her muqataa hevserokatî hene. Taban hevalê me yê yanî jin û zilam bi hevdû re ne di karê xwe de dikin. Her yekî di bajarê xwe. Biryarê wa yek e em bêjin yanî karê civakê bi hevdû re çareser dikin. Pirsgirêkê heyî jî çareser dikin. Ê me jî wek meclisa jinê tiştê taybet ji aliyê jinê ve Em çareser dikin wek pirsgirêkê jin û zilam çê bidin çareser dikin. Em wek mecalê tew'iye yanî ji aliyê jina ve em îslama rast tên yanî belav dikin. Ji aliyê semînera, ji aliyê panêla, ji aliyê wek dibêjê em yanî civîna ji jina re çê dikin em em îslama rast em tên xuyakirin û rola jinê di îslamê de ino heye ne gotine ye. Em tên xuyakirin ji ber miletê me em karibin bêjin piçkî dûr in ji aliyê ol ve yanî gelek ji wa nadin dûv in û nas kin eceb rola jinê heye weke hûn zanin civaka me weke çandek heye belav dikin yanî ino jin li malê rûnê zarokê xwe bi xwe dî bikê tişkî zêdeyî wilo nîne. Taban ev şerê ku çêdibe ev Ev desthilatdarî em bêjin ji aliyê jinê ve ev hukmê ku çêdibe sultewî ino te'del jinê dibe ma 5000 sal te'del jinê dibe. Em bêjin şiddet, tundî, newekhevî hebû yanî em karibin bêjin ino tirsa civakê ku hebe ji aliyê ol ve Îslama Demokratîk ji em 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 tên em ji we re divekin ino Îslama Demokratî mijarê jinê tê de heye, rola jinê tê de heye. Bêjê ez im, hiqûqê min hene, ji heqê min e ez xwe perwerde kim, ji heqê min e gotina min hebê, ji heqê min e ez zewaca xwe îxtiyar bikim yanî. Ne got no tu lê zor bikê tu wê bidê yekî 70 salî yan tu wê bi zorê bizewcênê yanî biryarê wê ya em bêjin aliyê îslamê biryarê jinê heye ku hevalê xwe îxtiyar bikê bixwînê xwe perwerde bikê pêşkevê gotinê xwe bêjê yanî ji bo em bidin naskirin û em jinê ve şîrove bikin û ev tişt di îslamê de heye û jin rolayê heye û teban em mînakê xwe dayika me Ayşe, dayika me Xedîca, Ummu Selema teban di ola îslamî de dibêjê dema ev jinê Eyûbî pir jin hene pêşketî bûn, textor bûn yanî gelek mijarê we heye em navin dirêj kin yanî jin hebûn ne got tune bûn dîrokê de jî anha jî heye teban. Û elhamdulillah me ev gav baş me avêtiye û û nas kirin ino jin di di olê de cihê xwe digirê û xwe nas yanî em xwe me daye naskirin yanî di civakê de. Spasiya te dikin, te ji demê xwe da me, heval Emîre El Ezo, berdevka Meclisa Jin, gelekî spas. Gelekî spas. Temaşevanên me bi vê awayê em giyan dawiya xeleke xwe. Heya xelekeke dî û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.